Bi ronahiya rojê ve Dilan Hêvî nas kir û hêvî bi azadiyê re bilind bû. Wêrekî di çekên jinên şoreşger de bû tekoşîn û her jineke ku jiyan nas kiriye zanibûye ku jiyan bi azadiyê ve digihêje wataya xwe ya pîroz. Jin dema ku azad dibe xweşikî û bedewiyê hembêz dike. Hevrê Bêrîvan jî bi naskirina fikra azad va bedewiyê hembêz dike. Hevrê Bêrîvan Azadî di sala 1994 an de li bajarê Efrîna Bedew çavên xwe li jiyanê vedike û di nava malbateke ku xwedî serpêhatiyên şehîdên nemir de mezin dibe. Hevrê Bêrîvan bi guhdarkirina çîrokên qehremanên nemir re mezin dibe û ev rastî dihêle ku hevrê Bêrîvan di zarokatiya xwe de xeta azadiyê nas bike. Navê min Birîvan Azadî ye. Navê min ya malê Birîtan Cafo ye. Ez ji Efrînê me, 94 hatime. Tevlebûnê min ser sedemê ku em nav gel de rêxistinekî bidin meşandin ku tiştê seroketî ji me dixwaze taybet wekî jinekî armanca xwe pêk bînin. Li ser vê esasê tekoşîna me heye. Ji bona wê nava YPK'ê de em dixwazin vî tiştî heye dawî jî pêk bînin ku wekî jin wekî yekîniyekê em çawa vî tiştî tiştî ku him gel ji me hêvî dike him jî seroketî ji me dixwaze em vê tiştî pêk bînin. Bi giştî yanî hedefê min di vê ewê de ev e ku ez vê rêxistinê tiştî ku ji min tê xwestin wekî erkekê ez pêk bînim heya dawiyê jî. Di sala 2013 de hevrê Bêrîvan biryara tevlîbûna doza azadiyê dide û bi dilxwaziyeke ku nayê wesifkirin cihê xwe di nava refên YPJ de digire. Di demek kurt de. xwe di bîrdoziya xeta jin da pêş dixe û bi vê rihî gelek berpirsyartiyan radike ser milên xwe. Axa Rojavayê Kurdistanê şahidiya gelek berxwedanên dîrokî kiriye. Di sala 2018 jî careke din şahidiya lehengên zarokê xwe kir. Pêvajoya ku dewleta Tirk a dagirker êrîşî Efrîna bedew kir, di wan kêliyên zehmet de dîsa jinên tekoşer pêşengtî kirin û bi dêlwerekî li hemberî dagirkeriya Tirk şer kirin. Yek ji wan lehengên şerker ku bê teredût heya nefesa xwe ya dawî ber xwe da jî hevrê Bêrîvan Azadî bû ku tekoşîn kir û bi dil û canê xwe parastina ax û nasnamaya gelê xwe kir. Hevrê Bêrîvan di berxwedana serdemê de bi vîna jina şoreşger ber xwe da û tevlî karwanên nemiran bû. Sonda hevalên hevrê Bêrîvan ew e ku bi rihê Arîn û Evêstayan ber xwe bidin û azadiyê misûger bikin.